Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê 14 Kanûnê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Wezareta Pêşmerge piştrast dike ku beşek ji alîkariyên Hevpeymaniya Navdewletî gihîştiye wezaretê û beşeke din jî di rê de ye. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî jî dibêje ev dê berdewam be li ser alîkariya hêzên Pêşmerge. Emîndarê Giştî yê Wezareta Pêşmerge Cebar Yawer ragihand, ev tu awayekî nikarin hûrgiliyên vê alîkariyê eşkere bikin, ka hejmar û amar û qasa wê çend be, ji ber ku ev yek bijareke serbazî ye. Ser reformên di Wezareta Pêşmerge de Cebar Yawer got, Hevpeymaniya Navdewletî bi taybet Amerîka, Brîtanya, Almanya û Holanda di vê proseyê de beşdar in û ji bo reformên di wezaretê de alîkar in. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî Miles Coggins jî daxîniyekî de li navenda Rojhilata Navîn ya bo raport û şiroveyên re gihandibû. Ev dê zêdetir ji 100 hamêrên serbazî û hejmareke perçeyên çek, haven û fîşek û amûrên bêtel bidin hêzên pêşmerge. Ji bilî van alîkariyên serbazî Hevpeymaniya Navdewletî û hêzên wan berdewam dibin li ser rahênana pêşmerge û tekez jî kiribû ku alîkariyên wan bo hêzên pêşmerge dem dirêj in. General Coggins ameje proseya reformê ya desthilata pêşmerge de jî kir û destnîşan kir, Ev reform 38 xalên sereke li xwe digire û armanc jî vê pêngavê jî ev e ku hêzeke pêşmerge ya yekgirtî û pês hebe. Coggins her wiha got, Sala 2017 ve dest projeya reformê hatiye kirin û hîn karên baş jî hatine kirin. Dezgeya Xêrxwazî ya Barzanî berî sê rojan karwana şeşan ku ji çir balafirgirên alîkariyan mirovî pêk tê derbazî Rojavayê Kurdistanê dike. Hat zanîn ku karwaneke alîkariyan ya Dezgeya Xêrxwazî ya Barzanî ku ji 40 balafirgiran pêk tê deriyê sînorî Fîşxabûrê der derbazî Rojavayê Kurdistanê dibin. Hat ragihandin ev karwana şeşyamî ya Dezgeya Xêrxwazî ya Barzanî bo xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev hevkarî 1700 Kon 9000 duşek, 2600 fîltreyên avê, 600 kartonên cilûbergên zivistanê li xwe digire. Rêvebirê Xweser li Bakur Rojhilata Sûriyeyê careke din daxwaz kir ser garantiya Rûsyayê danûstandin di navbera Qamişlo û Dîmeşqê dest pê bike. Rêvebirê Xweser ragihand, van desteyek pêk aniye bo danûstandin li gel hikûmeta Dîmeşqê. Xuya jî kir ku rêvebirê wan pabendê ti biryareke wê civînê nabe heke bi xwe tê de beşdar nebe. Di ragihandinekê de rêvebirê Xweser tekez kiriye, ev hev didin bigihîjin çareseriyekê bo krîza Sûriyê ku pişta xwe bi nanavendiyê demokratî û dadperweriyê civakî girê bide. Di beşeke din ya vê ragihandinê de rêvebirê Xweser dilgiraniyên xwe nîşan daye ji bo navkarnebûna nivêrên rêvebirê danûstandinên Jînêvê de. Hevserokên Encûmena Xwecî ya Girê Spî li bajarokê Eyn Îsa li gel berpirsên serbazî yên Rûsî civiyan û daxwaza garantîkirina vegera koçberan kir. Roja çarşemê hevserokên Encûmena Xwecî ya Girê Spî Eyn Îsa, Ebdulhemîd El Ebîd û Hêvîn Îsmaîl li gel berpirsên serbazî yên Rûsyê civiyan. Di civînê de ku li bingeha serbazî ya Rûsî li Eyn Îsa hat lidarxistin, hevserokên Encûmana Xwecî ya Girê Spî nameyekê tesmî li hikûmeta Rûsyayê kirin. Hevserokê encûmanê eşkere kir ku wan nameyê xwe de pênc daxwaz li hikûmeta Rûsyayê kirin ku ev jî ev in, giringiya dawîanîna dagirkariya Tirkiyeyê, garantîkirina vegera koçberan, ravestandina binpêkirina li navçeyên dagirkerî, agirbest û vekirina riya M4. Bona Roja Mafên Mirovan ya Cîhanê li bajarê Qamişlo, rêxistinên mafên mirovan xwepêşandanek ber aweya Netewan Yekgirtî li dar xistin û daxwaz kirin ku binpêkirinên artêşa Tirkiye û grûpên çekdar li Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê bi dawî werin. Hevseroka Rêxistina Mafên Mirovan ya Herêma Cizîrê Evîn Cuma got, Artêşa Tirkiye û grûpên çekdar bi zanebûn proseya kuştin, talankirin û wêrankirina Serêkaniyê û Girê Spî encam didin. Armanc jî ev e ku xelkê resendiyê vî bajarî koçber bibin. Evîn Cuma wiha axivî, Rewşa mafê mirov gelek têk diçe û bi taybet ev binpêkirinên ku li ser destê artêşa Tirkiyê û grûpên Sûrî yên ser vê ku li Bakurê Sûriyê encam didin. Ew ê dakevşê ku ev dikarin navê jenosayt û tawanên şer lê bikin, ev tiştek ku wan li Serêkaniyê û Girê Spî dîtiye dema ku artêşa Tirkiyê û grûpên Sûrî yên ser wê wan her du bajaran kontrol kirine. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dubare radgîne, ev armanc dikin milyonek ji penaberên Sûrî li Girê Spî heta sînorê Iraqê bi cî bikin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan çarçoveya heftiya mafê mirovan de axivî û diyar kir, wan heta niha 110,000 nasname û zêdetir 100,000 destûr dane penaberên Sûriyê. Ev dixwazin zêdetir mafê welatîbûnê bidin penaberên Sûriyê. Dê li gel wê yekê jî ev armanc dikin milyonek penaber ji Girê Spî heta sînorê Iraqê bi cî bikin. Pêştir jî Serokkomarê Tirkiyê gotibû, ev destpêkê dixwazin navbera Girê Spî û Serêkaniyê kuraya 30 kîlometre û dirêjaya 120 kîlometre herêmek ava bikin û tê de xanî, nexweşxane, dibistan û mizgeft ava bikin. Li ber vê daxwaza Tirkiyê aliyên siyasî yên Kurdî dibêjin, Tirkiye bi êrîşa xwe li ser Rojavaya Kurdistanê demografiya herêmê biguhêre û Ereb û Tirkmenan şûna Kurdan bi cî bike. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk General Mazlûm Kobanî bersîva daxêniyên Erdogan yên derbarê navçeya aram û bicîkirina mîlyonek penaberên Sûrî Serêkanî û Girê Spî da. Mazlûm Kobanî li ser Twittera xwe belav kiriye ku şandin û bicîkirina mîlyonek penaber Serêkanî û Girê Spî tiştekî metirsîdar e û tê wate guhertina demografiya wê navçeyê. General Kobanî, Amerîka û Rûsya wek aliyên berpirsyar degera guhertina demografiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê de bi nav dike û daxwaz ji her du welatan dike ku rê li ber vê plana Tirkiyê bigirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk her wiha daxwaz ji Amerîka û Rûsya kiriye ku mekanîzmek were dîtin da ku xwedî rasteqîn yên navçeyê vegerin ser mal û milkên xwe. Nûnerê Sûrî li Neteweyên Yekgirtî Beşar Ceferî got ku Tirkiye Rojavaya Kurdistanê proseya tirkkirina navçeyê birêve dibe û ev yek gef û metirsî ye. Nûnerê Sûrî li Neteweyên Yekgirtî Beşar Ceferî ku temen demê de serokê şanda hikûmeta Sûriyê li civînên Nursultana paytexta Qazaxistanê derbarê êrîşên Tirkiyê yên ser Rojavaya Kurdistanê re va helwest û polîtîkayên vî welatî got ku ev êrîşa Tirkiyê rê li ber tirkkirina herêmê vekiriye. Beşar Ceferî ameje bi hebûn alên Tirkiyê, vekirina dibistanan, danîna qeymeqaman ji aliyê Tirkiyê ve kir û got ku Tirkiye Rojavayê Kurdistanê proseyeke tirkkirinê birêve dibe. Ceferî diyar kir li Sûriyê li bakurê welat proseyeke tirkkirinê heye. Me ev civînên li Astanayê jî anî rojevê. Ji ber ku alên tirkî tên bilindkirin, navên xwe li dibistanan dikin, tirk tên danîn li ser postên bilind û proseye bi pêkirina hiqûqa navdewletî diguhêrin. Serokê Şanda Hikûmeta Sûriyê li Nursultanê got, Hemû kirarên din yên Tirkiyê li bakurê Sûriyê ku niyeta wê ya xirab nîşan didin, bi berfirehî hatin niqaşkirin. Me gef û metirsiyên ji ber çalakî û kiryarên Tirkiyê dizîna berhemên dîrokî vegot. Me ev tişt li New Yorkê jî û li UNESCO jî anîn ziman, Beşar Ceferî got. Hikûmeta Japonyayê wê ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo belavkirina 500,000 kesan û bi nirxa mîlyon 400,000 dolaran alîkariyên mirovî bişîne. Baylozxaneya Japonî ya Şamê ragihand ku hikûmeta Japonyayê ji bo 500,000 kesan dê alîkariyên tenduristî, kon û kelûpelên û kincên zivistanê pêşkêşî Bakurê Rojhilatê Sûriyê bike. Hat ragihandin ku dê ev alîkarî bi riya rêxistinên navdewletî yên mirovî were şandin ku mebest başkirina rewşa mirovî û pêşxistina proseya siyasî ya Sûriyeyê ye. Hêjayî bîrxistinê di encama êrîşên Tirkiye û komên çekdar bi ser Rojavaya Kurdistanê de heta niha zêdetir 300,000 kes ji cî û warên xwe koçber bûne û di rewşeke ne baş de dijîn. Hêzên Rûsî û Tirkî çardemîn gerên xwe yên çavdêriya hevbeş Rojavaya Kurdistanê encam dan. Hat ragihandin hêzên polîs yên serbazî yên Rûsyayê û hêzên Tirkiyê gereke çavdêrî ya hevbeş gundên Dirbespiyê encam dan. Diyar bû jî dema birêveçûna gera çavdêriyê de helîkopterên Rûsî jî li ezmana wê deverê difiriyan. Birêveçûna gerên çavdêrî yên hêzên Rûsî, Tirkî deverên Rojavayê Kurdistanê yek ji xalên rêkeftina Soçî ya 22 Cotmeyê borî di navbera Serokê Rûsyê û Serokkomarê Tirkiyeyê de ye. Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Pentagon Mark Esper got ku ew ji bo têkoşîna dijî DAIŞ'ê Sûriyeyê dimînin û daxuya kirin, Me qet ji Kurdên Sûriyeyê re soza ku em ê heta dawiyê bimînin û dewleteke serbixwe ji we re ava bikin nedaye. Lê belê em hê jî bi HSD'ê re ji nêzîk ve dixebitin. Esper li ser pirsa gelo hûn difikirin ku we bi vekişîna ji Sûriyeyê ya leşkerên xwe xiyanet li Kurdan kiriye wiha axivî, Şêla taktîkî û ev hest bi me re çêbûye. Me li gel van şerê DAIŞ'ê kir û xwîn rijand. Lê dema ji dûr ve em dinihêrin em ji bo berjewendiyên hevbeş li vê derê bûn. Helbet beşeke mezin ya erdên DAIŞ'ê dagir kiribû, HSD paş distand û gelek şervan winda kirin. Me qet ji Kurdên Sûriyê re soza ku em ê heta dawiyê bimînin û dewleteke serbixwe ji we re ava bikin nedaye. Lê belê em hê jî bi HSD re ji nêzîk ve dixebitin û hevpeymanîbûna xwe didomînin. Esper di berdewamiyê de diyar kir ku sedema bingehîn ya mayîna wan Sûriyê têkoşîna dijî DAIŞ'ê ye û li ser êrîşên Tirkiyê jî got, Em difikirin ku Tirkiye pozîsyona xwe xistiye zorê. Em êrîşên ser Bakurê Sûriyê rast nabînin. Lema dibe sedema reva DAIŞ'iyan ji girtîgehan û kaosê li herêmê. Wezîrê Berevaniyê yê Amerîkayê Mark Esper heftiya borî ragihand, ev hejmareke hevalbendên NATOyê yekînayên parastina gel wek rêxistineke terorî nabînin. Esper got ku êrîşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê bandoreke xirab li têkoşîna li dijî DAIŞ'ê kiriye. Wezîrê Berevaniyê yê Amerîkayê Mark Esper di rûniştandina Komîsyona Xizmetên Çekdarî yên Civata Nûneran de pirsên endamên Kongresê bersîvand û dûrketina Tirkiyê ji min vê re NATOyê bi metirsîdar pênase kir. Divê em rêyeke bibînin ku Tirkiye bê di nav hevpeymaniya NATOyê de. Tirkiye welateke giring e û nêzîkî 70 sala ye hevkarê me ye. Mark Esper ameje bi vê yekê jî kir ku êrîşa Tirkiye ya li ser Rojavaya Kurdistanê têkoşîna li hember DAIŞ'ê aloztir kiriye lê ev dê li ser armanca xwe ya tunekirina vê rêxistinê berdewam bin. Ewî ser pirsekê da zanîn ku ev Tirkiye bo YPG'ê ji hev cuda difikirin û ji ber vê Tirkiye hin gavên NATOyê dereng dixe û zirarê dide wê. Serdozgeriya Komerî ya Tirkiyê daxuya kirin li Girê Spî û Serêkaniyê bi tometa endamtiya YPG û pkk 104 kes hatine binçavkirin. Serdozgeriya Komerî ya Rihayê bi daxuyaniyekê nivîskî ragihand, ji roja destpêkirina operasyona li ser deverên di nehê Cotmeya borî ve Girê Spî û Serêkaniyê 104 kes hatine desteserkirin. Serdozgeriyê daxuya kirin, di encama lêkolînê de ji kesên hatine binçavkirin biryara zîndanîkirina 99 kesan hatiye dayîn û lêpirsîna pênc kesan jî berdewam dike. Serdozgeriya Komerî got, kesên hatine girtin têkdana yektiya dewletê û endamtiya rêxistina terorê tên gunekarkirin. Di yekem roja civînên gera çardiyamîn ya Astana de li bajarê Nûr Sultaniyê Kazaxistanê beşdariya nûnerên Neteweyên Yekbûyî û welatên garantor yên Sûrî civînên du alî hatin encamdayîn. Hat zanîn ku di navbera şanda Rûsya û Tirkiyê mijara berfirekirina navçeya aram ya Rojavaya Kurdistanê bûye cihê gengeşiyan. Paytexta Kazaxistanê ya bi navê xwe ya Nûr Sultan çardemîn cara gotûbêjan ser qeyrana Sûrî dike. Şanda hikûmeta Sûrî bi serokatiya Beşar Ceferî beriya rojekê hatibû Nûr Sultanê û danûstandinên pêşwext jî li gel şandê Rûsyayê kiriye. Piştî demekê eşkere bû ku hevdîtinên dualî û sêalî li wê hotêlê ku şanderê Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Pêderson lê dimîne bi rê ve diçin. Her wiha eşkere bû ku di gotûbêjan de mijara berfirekirina navçeya Aram ya Rojavayê Kurdistanê ku li gorî rêkeftina Rûsya û Tirkiyê hatiye sazkirin, bûye cihê gengeşiyayên navbera şandeyên her du dewletên navborî. Serokê Şanda Rûsyayê û nûnerê taybet yê Serokê Rûsyê Alexander Lavrentiev dibêje, Diyaloga Kurdan bi Sûrî re mijareke gelekî dijwar e. Diyalog giran dimeşe, gelek tiştên cuda hene di vê proseya diyalogê de. Hê ji zû ye ku em bikaribin behsa encamekê bikin. Lê dîsa jî em dikarin hîn xalên hevgihiştinekê peyda bikin. Hewl bidin riyên tevlibûna hêzên Sûrî Demokratîk li artêşa Sûrî de peyda bikin. Hat zanîn ku di mijara pevguhastina dîl û termên kuştiyan de navbera hikûmeta Sûrî û opozîsyonê de navbînkariya şandêrê Neteweyên Yekbûyî hin encamên baş didin. Lê li ser mijarên pêşvebirina xebata Komîteya Destûrî her wiha li ser rewşa Îdlîb û Bakur û Rojhilata Sûrî encamên hevdîtin û gotûbêjên siyalî diyar nebû. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş di zîndanê de nexweş ket û bo nexweşxanayê hate rakirin. Selahaddîn Demîrtaş bi sebeba êşa sîng û tengbûna bînvedanê bin bergiriyên berfireh yên ewlekariyê de bo nexweşxanaya Fakulteyê Tîba Zanîngeha Tirkiyê hate rakirin. Derbarê mijarê de HDP'ê jî daxuyaniyek belav kir û da zanîn ku dermankirina Demîrtaş berdewam e û di vê çerçovayê de bo nexweşxanayê hatiye rakirin. Rewşa saxlemiya wî baş e û nûçeyên derbarê saxlemiya wî de belav dibin bê bingehên û ji rastiyê dûr in. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş ku zêdetir sê salan e bi sebeba endamtiya PKK'ê zîndanî ye, heftiya borî nexweş ketibû. Li bajarê Rihayê bi sedema ku bi pkk û KCK'ê re di nav têkiliyan de ne û di ser hesabê medya civakî propagandaya rêxistinê kirine heşt kes hatibûn binçavkirin û piştî derketin dadgehê hatin zîndanîkirin. Operasyon ji aliyê Serdozgeriya Rihayê de hat kirin û temen wextê de avêtin ser heşt kesan û wan binçav kirin. Navê wan kesan nehat dayîn, her heşt kes niha zîndana Rihayê de ne. Heşt gundên navçeyê Havêlê ya Sêrta Bakurê Kurdistanê qedexe ye derketina derve hat ragihandin. Navçeyê Havêlê ya Sêrtê maniya ku li herêmê operasyon dijî stargehên PKK têne meşandin li gundên Madaran, Xelîkiyan, Bilwanîs, Arinç, Baykan, Cirî, Tilo û Homendê ji saeta şeşa berî nîvro pê ve qedexeyê derketina derve hatiye ragihandin. Daxuyaniya Parêzgeriya Sêrtê de her wiha ameje bi vê yekê hatiye dayîn li van deveran çûyîn hatina xelkê sivîl bo van ciyan hatiye qedexekirin. Nehate destnîşankirin ku dê qedexe heta kengê berdewam be. Qazaxistan welatekî çol û çolistan Asya Navîn ku Kurd jî nav de ji bo dehan neteweyê re bûye zîndan û pê re jî bûye welatekî duyemîn. Kurdên ji çar aliya Qazaxistanê ji bo bibîranîna 75 saliya sirgûna xwe ya li wî welatî li Mala Dostanî ya bajarê Almatayê kom bûn. Rê û risma bîranînê ji aliya Yekitiya Berbang ya Kurdên Qazaxistanê ve hatiye rêkxistin. Akademîsyen û profesorên navdar Qinyazî Îbrahîm, Nadîr Nadîrov, Ezîzê Ziya, Mehmedê Misto û rewşenbîr û karzasên serkeftî îro serkêşiya diaspora Kurdan dikin ku hejmara van li teweya Qazaxistanê sed hezarî zêdetir e. Serokê Yekitiya Berbang û Serokê Federasyona Komeleyên Kurd yên Sowêta Berê Qinyazî Îbrahîm dibêje, Kurd sê caran hatine sirgûnkirin. Yekem car sala 1937an heta 1944an bû ku gelê Kurd beşdarî Şerê Cîhanî yê Duyamîn bû. Lê Sovyetê weke her car xiyanet li Kurdan kir û ev ji war û cihên wan sirgûn kirin. Kurdên me dîsa di sala 1988an de ji ber şerê di navbera Ermenî û Azeriyan de ji Ermenîstanê hatin sirgûnkirin. Cîgirê Serokê Yekitiya Neteweyên Qazaxistanê weke nûnerê hikûmetê gotareke bîranînê pêşkêş kir û got, Tevî giraniya karasetên li wan salan, Kurd îro serpiyan e û karîne ku li Qazaxistanê nirxên xwe yên neteweyî biparêzin. Nûnerên diasporayê bîr tînin ku Kurd beriya hemû neteweyên din yên Sowêtê rastî xezeba rejîma totalîtar ya Stalînê hatine û di mercên herî giran de metirsiya man û nemanê re rû bi rû bûne. Rûspiyên Kurd ku bi xwe şadî van salên karasetê bûne, dibêjin, piştî mirina Stalîn û hilweşîna Sowêtê hemû neteweyên sirgûnkirî vegeriyan welatê xwe, lê tenê ji bo Kurdan cîkê li tu welatî peyda nebû. Li gorî amarên fermî ji salên 1937 heta 1944 a şerêmên Yektiya Sowêtê yên ser sînorên Tirkiye gihîştî 10,800 Kurd bi zorê ber bi komarên Asya Navîn hatine sirgûnkirin. Lê di rastiyê de hejmara Kurdên sirgûnkirî herî kêm du caran zêdetir bûye, ji ber ku li nasnamaya piraniya van neteweyên weke Tirk an jî Azerî hatibûn nivîsîn. Piştî rê û risma fermî ya bi bîranînê, pêşengehekê de mînakên cil û bergên Kurdî, pirtûkên nivîskar û zanyarên Kurdên Qazaxistanê û tabloyên vênakêşên Kurd hatin nasandin. Mêvanên çalakiyê ku di nav wan de çend rewşenbîrên navdar yên Qazax û nûnerên diasporayên din hebûn, bi cejna xwarinên Kurdewarî jî bûn nas. Komên zarokan yên şerêmên cuda yên Qazaxistanê jî şayîr xwe yên di warê muzîk, helwest û govendê de pêşkêşî mêvana kirin. Guhdariya deng û behsên cîhanê bikin. Sêşemê Wezîrê Derve yê Rûsyayê li Washingtonê li gel Wezîrê Derve yê Amerîkayê civiya. Wezareta Derve ya Amerîka daxuyaniyekê da ragihand, Mike Pompeo û Sergey Lavrov di vê hevdîtina xwe de çend mijarên berfireh yên herêmî û dualî gotûbêj kirin. Li gor medya Rûsyayê rewşa Sûriyê û di nav de jî Rojavayê Kurdistanê her wiha rewşa Ukraynayê du mijarên serekî yên civîna navbera Pompeo û Lavrov bûn. Amerîka meha derbasbûyî li ser civînên Komîteya Destûrê hat ser xetê û ragihand ku Serokê Sûriyê Beşar Esed demê didize û naxwaze rêkeftin were kirin. Bendewariya civîna duyam de artêşa Sûriyê rojane navçeyên jêr kontrol opozîsyonê Îdlîb û derdora wê bombebaran dike. Ev yek demekê de ye ku ji sala 2017 ve ev cara yekê ye ku Lavrov diçe Amerîkayê. Wezareta Derve ya Tirkiyê li ser projeyasaya dorpêç û sizayên ya Komîteya Karên Derve ya Senatoya Amerîkayê de hat qebûlkirin, ragihand ku ev projeyasa li hemberî biryarên desthilatiyê yên Tirkiyê bêrêzî ye. Wezareta Derve ya Tirkiyê derbarê projeyasaya dorpêç û sizayên di Komîteya Karên Derve ya Senatoya Amerîkayê de hat qebûlkirin de daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniya nivîskî ya Wezareta Derve ya Tirkiyê de wiha hat gotin, Ji ber sebeba hereketa Kaniya Aşîtiyê û pergala S 400 î, projeyasayek ya dorpêçan di Komîteya Karên Derve ya Senatoya Amerîkayê de hat qebûlkirin. Ku em dizanin ev ji ber çi hatiye qebûlkirin. Sedema wê ev e ku demeke dirêj e xebateke hesas li Bakurê Sûriyê dihat meşandin. şandin û me derbeyeke giran li wê xist. Ji ber wê xeyalşikestî ne. Daxîniyê de hate ragihandin ku demên dawî de her du aliyên kongreyê jî ji ber sedemên siyasî yên navxweyî li dijî Tirkiyeyê tev digerin û ev li hemberî biryarên desthilatiyê yên Tirkiyeyê de bêrêzî ye. Her wiha hat gotin ku ev helwest û tevgera Amerîkayê ji bilî ku zirarê bide têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê kêrî tu tiştekî nayê. Ji ber êrîşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê her wiha kirîna sîstema mûşekî S 400 ya Rûsî ji aliyê wî welatî ve di Komîteya Karên Derve ya Senatoya Amerîkayê de dengdanek hatibû kirin ku li hemberî Tirkiyê dorpêç bên kirin. Li hemberî çaran 18 kesan gotibûn erê û projeyasayê derbarê dorpêçan de hatibû qebûlkirin. Berê ku were cîbicîkirin divê projeyasa here ber destê Serokê Amerîkayê Donald Trump. Wezîrê Berevaniyê Tirkiyê daxwaz ji Amerîka û Rûsyayê dike erkên xwe Rojhilata Firatê li Sûriyê cîbicî bikin. Xulûsî Akar, Wezîrê Berevaniyê Tirkiyê ragihand, Hêj Amerîka û Rûsya erkên xwe li Sûriyê û Rojhilatê Firatê cîbicî nekirine. Ew ên axaftinên van welatan bi rast zanin, ew ên rexne digirin û dibêjin axa Sûriyê hatiye dagirkirin. Wezîrê Berevaniyê Tirkiyê da kifşê armanc parastina yekperçeyê ya xwe Sûriyeyê û çavê Enqerê li dagirkirina Sûriyeyê nîne. Akar daxwaz ji Amerîka û Rûsya kir erkên xwe li Rojhilata Firatê cîbicî bikin. Du roj berî vê Senata Amerîkayê projeyê biryara jenosîda Ermeniyan pejirand. Gorî wê biryarê Tirkiye bi jenosîdkirina milyonek û nîv Ermenî tê gunekarkirin. Ev tawana ku herdem Tirkiye red dike û dibêje Ermenî bi sedema Şerê Cîhanê yê Yekem sala 1915 heta 1917 hatine kuştin. Roja Pênçşemê Komîteya Karûbarê Derve ya Kongresa Amerîka bi sedema dagirkirina li Sûriyê û koçberkirina xelkê û kirîna sîstema S 400 projê biryara sepandina sanksiyan ser Tirkiyê hate pejirandin. Tirkiyê yekser rexneyên giran li vê biryarê girt û diyar kir ku pejirandina vê biryarê pêwendiyên Tirkiye û Amerîka aloztir dike. Serokê pêwendiyên yê Serokkomarê Tirkiyê Fahrettin Altun got ku sanksiya û gef dê tu caran me ji armancên me yên ewlehiya neteweyî dûr naxe. Nasnamaya zêdetir ji 2000 girtî li ji Rojhilatê Kurdistanê piştî xwepêşandanên meha derbasbûyî hat eşkere kirin. Malpera Hengaw ya Mafên Mirovan navên girtiyên xwepêşandanên meha derbasbûyî li Rojhilatê Kurdistanê eşkere kiriye ku heta niha zêdetir ji 2000 xwepêşandar ji bajarên Rojhilatê Kurdistanê hatine girtin. Wê malperê ev yek jî eşkere kiriye, Operasyonên ser malan ji aliyên hêzên ewlekariya Îranê we berdevan in û heta niha çarenivîsa gelek girtiyan ne diyar e. Ji 15 meha biharî ve xwepêşandan li piraniya bajarên Îranê û Rojhilata Kurdistanê dijî biryara hikûmetê bo zêdekirina buhayê benzînê dest pê kirin û hezaran xelk ji aliyê desthilatên Îranê ve hatine girtin. Gor Rêxistina Lêborîna Navdewletî zêdetir ji 200 kes jî hatine kuştin. Îsraîlê ser hebûna hêzên Îranê li Sûriyê gelf Îranê xwar û got ku ew dê Sûriyê bikin wekî Vîetnamê. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Naftalî Bennett got ku ew ê nehêlin Îran tu hebûna xwe ya leşkerî Sûriyê mayînde bike û wiha pê de çû, Eger hûn ji Sûriyê dernekevin em ê Sûriyê bikin weke Vîetnamê. Îran ku dixwaze welatê me dûrbêç bike xwe li Libnanê bi cî kir û niha jî dixwaze xwe li Sûriyê, Xeza û deverên din bi cî bike. Divê aniha em ê ji redkirinê derbazî qonaxa êrîşê bibin. Bennett diyar kir ku ew ê hêzên Îranê ji Sûriyê derxin û tu mafê wan li ser sînorê Îsraîlê tune ye. Herwiha beriya vê doxînê jî Wezîrê Derve û Îstixbarata Îsraîlê ragiyandibû ku ew ê nehêlin Îran çekên nuklerî bi dest bixe. Hejmara xwepêşandarên Iraqî yên ku di bûyarê de hatine desteserkirin hatin eşkerekirin. Encûmena Dadwerî ya Iraqî ragihandiye ji destpêka xwepêşandanên Iraqê heya niha 2807 xwepêşandar hatine girtin lê 2626 ji wan hatine berdan, tenê 181 kes di girtîgehê de mane. Zêdetirî du mehan e paytext Bexda û çend bajarên din yên Iraqê xwepêşandan dijî hikûmet û dezgehên din yên dewleta Iraqê didomin. Heta niha bi sedan kes ji aliyê hêzên ewlehî ve hatine girtin, bi hezaran kes jî birîndar bûn. Bi dorên hêja ev bû veşana deng û behsnertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.